ne dürüste yani dürüst bunu evet dibêje zindanê de ye biraz şert û mecê zindanê hinkî siz bikin bê teklî bên danîn ew tecîd rabe ew me temsîl dike wisa dibêje piştî ku wisa got em gereveya qebûl bikin. باشە هێژە ئیمام هەمبەری چەکدانینە پەکێکێ ئایا چ شەرت و مەرجێک لە هەمبەری دەولەتێ هاتیە دانان ناڤەڕۆکە شاندا دەم پارتیە یا بۆ ئیمرالیە و هەفدیتنên wan digelanên siyasî tam nezalale ئایا çi têgotin li ser çi rêkeftin hatiye kirin Yani em zelalbûl çawa nêrin nizanim lê do rokî bi diroberê şanda İmraliyê Ahmet Türk û Sırrı Önder pevî buldan daxuyanî dan. Di wê daxuyanî de xalekî jê pir girîng bû. Tav xalgirîn û xalekî jê pir zêde girîng bûn. Dibe ji bo çareserbûna piskirêka Kurd û demokrasî were Tirkiyê û ji bo çekdayîna ebedî li Tirkiyê. Em amade ne dibêjin ev hevdîtinê me li serî vê astê dibêje meşiyan. û em çûn bakî jî kîja partî jî weka Ak Partî, weka MHP, weka CHP, weka wan partiya jî bi vî harê de me vî fikrê xwe ji wan re got wan jî van fikrê me êrînî dî ev daxuyaniya wana do de ye. Yani çi ye mesele? Mesele zelal ev e mesele zelal ev e ku li Tirkiyê çareserbûna piskirêka Kurd ji bûna xatirî wî gav bên avêtin. Ev gav bi rêyê demokratîk e. Di rokî de em piskirêka 100 salê ye. 100 sal ev piskirêke ye. Tirk, gelê Tirk dijatperestiyê wan zêde zêde bûne. Yani wextê em di cîkê dibêjin em Kurdin êrişî ser me dikin. Ev ê gere bi hawakî van dijatperestiya van ewka ev raya giştî ve amade ama hêja îmam tiştên balkêş hene di vê mijarê de mesela ji aliyekî aya bi çekdanana pekekê çareseriya pirsa Kurd dê dest pê bike yani tenê çekdanana pekekê bes e an jî mesela girêdayî İmraliyê û dewletê ye hinek li hevkirinên dinin di navbera wan da ev mesela ne girêdayî mesela çareseriya pirsa Kurd e mesela dayikên ev cendirmeyên dişarê digel pekekê hatine kuştin çûbûne ba Erdogan gotibo em qebûl nakin Abdullah Öcalan ji zindanê derbikeve em qebûl nakin tiştekî bi wî rengî dest pê bike yani bi rastî jî gelek hûrgulî têdane gelek astengî li pêşiyê ne dikarî ji me re bêjî ev prose tenê di navbera dewlet û İmraliyê yan jî di navbera dewlet û Kurda ye bigiştî yani piskirêka Kurd wextê ku dest pê kir di Cumhuriyeta Tirkiye hata avakirin di 1923 de heta vege ev piskirêk de berdewam e. Ev piskirêk piskirêka gelê Kurd e piskirêka Kurdistan e. Kurd bi Şeyh Saîd bi Seyid Rıza bi geliyê Zîlan û bi dehan êrîş Dêrsim qetliam çêbûne. Ev mesele wextê ku piskirêka Kurd ev qetliam çêbûn PKK tune bû. Yani PKK va 40 sal heye. Mesele çima PKK çêbiye bera ku piskirêka Kurd çareser nebiye heta wê demê PKK çêbiye ew jî weka siyasetekî dibe ez dixwazim piskirêka Kurd çareser bikim. Mesele temsîliyeta tamamê Kurda dike nake ew tişkî din. Lê ji bo çareserbûna piskirêka Kurd ev daxwaz evin. Îro jî evê şanda ku vega şanî didin dibêje em bixwazin piskirêka Kurd çareser bikin. Hinkê ama piskirêka Kurdê çawa çareser be mesela ev şanda çûye İmraliyê hevdîtina Öcalan kiriye digel hiç partî û aliyekê Kurdî Kurdistanî ne civiya ye ev tê çiwa tê yani çima ne civiya ye çima hevdîtin bi wan jî ranekirin ew hevdîtin bi wan jî bikin vege gavnên gavê pêşî tên avêtin hê neketiye dema müzakerê dem wextê kete dema müzakerê ew ça ew raya tamamê giştiyê Kurd ew fikr û remanê wan ew ça bêxwanê kirin vêga gavnê pêşî ye em bêjin
yani re pakışkirine. Yani siyaset de yani tişki paşi tehim peşi ya peşi tehim paşi nabe. Vega ev hatta do İro ez bu parlamentoya de من رابط ده هوا که کردی کرد ایریشی میکردن میکروفونا parlamentoya girtin. Hava az kurdun işte Kürt psikolojik olan ne İro disa usadı ki he mesela Kürt nasnama Kürt zamanı Kürt nihayet kabul kin evan raya yani astengi pırpır zedene yani ev astengi peşi hinek eşkere ben o verreye de ben daviye müzakere destiyip ki her dest müzakere ne gerek kesi ne gotiye me dest müzakere kiriye ne Şam'da İmralı gotiye ne Öcalan gotiye ne devlet gotiye kes bahsa müzakere ne kiriye vakti müzakere evdem evi herın به پارتی رخصت کردستانی را به گلی کرد را به روسیه کرد را به پشنگی کرد را او چه فکر رمانه وان بیستندن یعنی دیگه افشان اما برای خلط نفهم کن افشان دچه امراره o tepa parlamentoya devleti behevre vega danu sendine ki reki vetke ev şan nekhoyi biryare ev şan xabateki dimeşine ev xabat piştik bu girseyi xabata gele Kürt gele Kurdistan'ı ev dem vakti müzakere de spekir ev çarşıve binere 2013 de çardan de disa usa çebu tebira ve 2009 de Oslo hevitin çebun kaya kesin mesele çöne buşkı hevitin ki Oslo'ya bir devlet Türk re o PKK re hat erdevam kir le iro le bişti ve 2013 çardan da em bejin bi Türkiye gotan akil insanlar yani akılmend Kurdaş Türka nezi hafte kes hatin bizaten o bir xabar persamajı ve serinjamajı li serve bu ku hamu Kurdan muhatap begrin hamu Kürt bi darbasi nava vedaluki ve destpekir nava proseye heja İmam Taşçer parlamenter beri Taşçer disa bejeş kerem afo Taşçer Tamam, gelek spas. Hadi de serçava.